Kerî mala. Ez Fûziye Ebrûş im ji Kobanê me û em pir kêfxweş bûn vê derê va merkeza vebû zarê me re. Dua û lê xwe xweş in zariya re zarê me pêş de hatine em wan re naheyrin. Zehmetê me walla tixtorê me vê derê pê nizanbû kurkî min şeş salî ye me pir gerand me re negotin in kurkî we va nisaxiya te wehed vê re meselen anî va merkeza pê gereke sevî şorê me bere Heleb ê Heleb me re gotin Ku va merkezana wanî cem we hene û kanin bigerîne me hanî hat saeta we û wan xweş me re teamilê dikine zarê me pêş de hatine em e pir kêfxweş in û bo me va merkezana hene misaedê milet re dikin. Wela erê zehmet e ana em ne ber ne derva nasekine darê yanî bes wanî darê em jê ditirsin li eno hîn muamele na em tîne vê derê sebî vî tiştî. Hû bibe tiştan şûrê bike fehm bike ê bi xwe bisekine norê nîvzoriyon nor rivê ê bi xwe zanibe şûrê bike ê bi xwe zanibe eradê xwe ji te vê re tewehed hebû û germbûnê xwendir de hebû derket me ji te anî tixtorê vir pê nizanbû me rakire Heleb ê Heleb me re gotin û kurkî te re anî heye û ez wê çaxê de kurkî xwe digerîn me û anî tîn me merkezê dewam dikim. Erê germbûnê xwe rabû werga dest me de ket û werga me rakir anî hate tixtor tixtorê vê derê dîsa ji me re jî dernexistin. Me hewil kir bere bo şêxan me gerand vê derê û vê derê bînî hevdin nebû. Me rokirê Heleb kurkê me ser tixtorê Heleb şebo bû rind bûn û em hatin no ji vir dewam dikine. Navê min Firyal Ebdî ye. Ez Merkez Tehîl Teyf Tewehud mutederrîbê nutq û herekê. Me va merkeza vekir û teban me berê tedrîb li ser bir. Eno em çito her zarokekî re teawun bikin ê ferd herekê cihê ye, ê nutq cihê ye, ê hisî çito em ho bikin cihê ye. Bes me'uqat yanî me re çêdibine niha haliyen. Ên me bo înaka vekirine bes tişkî me'uqatê me hene. Merî dixwazê îhtîmam tişkê hebe. De'm hebe. Nisbeyê xe pir bû di Kobanî de. Berê îhtîmamê vî nedikirin. Va etfalê zorî wanî nedikirin. Niha îhtîmamê pê yanî la gerek pê bikin va zoriyana. Tişkî me'uqatê me hene no yanî ehlî zoriya ji me re dibêjine no pêş de têne. No gorê ku berî ku werin û niha ku tên, dayek tên dibe tişkî pêş de têne. Cem min yek hê, dayikî wî dibe ku ez dimeşiya min destê wî digirt, tirsa re ku birivê. Niha dibe ez dimeşim ber min dimeşê bes narivê. Tişkî pêş de têne. Bes ku deam hebê. Esbabê xe jî berê, no bedî vê herbê esbabê xe Ferd kir ku wanî bibe. Mesen halê ino ku nizîkî dayika dane û bedî me ku diwelidin jî fe esna ê wîladê yay ku ji bî ê werga bîne hîn muxelefatê herbê hê ji bî ê werga dibe. Bi tehdîd em nizanin esbabê xey reîsî çi ne bes ê ewamlê ku digînê ku wanî bibe va ewamlan e. Halîyen dorê şêstî bîtir ê ku nav li cem me ne. Henek jî hene hîn yanî nizanin, hîn xeberê xecê tune ne, hîn henek hene meselen fedî dikin werin bêjin ino zarî mê wanî ne qeyd kin. Fe ez vana re dibêjim na bilekis emrekî tebîî ye ji dayika re ino xelas fexir bike ne nîhayê dine ye pêşiya pêşiya xê em û te em e tev vî zarî tişkî pêş da li ew bikine. Yanî îndîmac bibe vî miletî re va zariya re haretê re nimeke hindir û qê pilê megre fedî meke jê. Ti mîzaka te heye ino va kurkî te heye. Xelas yanî ti zanîbî ino ti bi kul fexr Xwedê dayê tê û tikî pê re pêş de bibî. Rîsalê tê umûmê wanî ye ino ti qet dinbikî sêrîgînî. Edet bîna me got 60 me re qeyd bû hîn yanî fe hîn çiqas ka hê jî em nizanin. Fe ku merkez de'm jê re bibe û îhtîmam hebe û em kanibin hîn mezin bikin û hîn jî îhtîmam bikin gerez pêş ta tişkî lê keve. Meselen ew îmkaniyatê ê zarya ku em pê dilîzin, em zarya pê ho dikin, el'abê wan a. Tiştên pir hene ku hîn me gerek in ku em yanî tişkî cewekî ji wana re honik bê meselen germ wanî wanî em heyî niha haliyan qasî îmkaniyatê me me gî ji wana re heye kiriye bes ku edet pir dibê ci teng dibê em nikanin wanî ew bikin fe em her yek dimdê îxtîsasê xwe meselen ez tedrîbê didimê kê zemîla min dijî îxtîsasê xwe tedrîbê didê kê ê di wergoniye. Ya dibê yanî ne ku bînî ku merî dibînê niha merî dibîsê nebînî ku merî dibînê. Însanî ku tê dibînê pir mewqifekî ew e û yardimî merî ku dikî jî hîn kêfxweş dibê. Yanî tu dilê rîzarêkî tebîî va jî ber wayî nêwanî ye. Yanî çi zama ez dibêm geres îhtîmamekî pir bi va zariya hebê. Pêşta jî tên kanin pêşta jî werin bînê zariya jî bilîzin bînê zariya jî ê ku şorê nake kanê yek şora jî bikê pêşta werin nutqî wî qewîn bibê. Teban me tedrîbê ku me bir no. Musaede û yardimî pir didine em kanin zar ya din ku pêş de werin. Tixtor hebin tişkî me re dîsa em halata hewlê kin zanibê kesî di zanebûna xwe hebê gî me re yardim kin. Mesen ku ê ku ez nizam ê îdafe min beye ê ku nizanê jî ez jî îdafe dikim her kes îdafê didê ê din. Tenê tenê deng e. Nariman Silêman Îdara Merkez Besmetil Emel Em bêjin merkez vê merkeza em bî merkezekî nîye vebû li Kobanî. Berî va merkeza ku vebê va meşrûa em dest pê bikin merkez de'm nefsî hebû. Merkez de'm nefsî em bêjin zarokê hane em bêjin teyf tewehud em em lê rast hatin pir bûn hejmarê wana pir bûn fetre fetre Zêde dibûn. Mesaheke me biçûk hebû. Va mesaha me dît yanî em bêjin têrî hemî ziva zarokeka nakeye. Ji bo vê yekê me rabû meşrû qedim kir. Meşrû me qedim Heyet El-Mer'a kir. Em bê merkezekî ji bo va zarokana vekin. Niha haliyan me deh rûne me va merkeza vekiriye. Em dinêrine eno îhtiyacatine pir hene va zarokana gerek in. Bînî em bêjin dekatrê ne îxtîsas bi wan gerek in, teşxîs bi wan gerek e. Heta ca zarina hene em bêjin bîhacê dermên in. Heta em bêjin yanî derman dîsa bi wan gerek e. Heta em bêjin em bêjin niha zirûfê ku niha tê de ewna rûniştî meselen ne ew zirûfê hane em bêjin ku zarok kanibin pê xwe pêş bixin. Meselen li vê derê meqaed li cem me hene. Meqaed zarê teyf tewehud re em bêjin nabên. Yanî taybet lazim e cîne cihekî xwe hebe em bêjin muheyye be ku kanibe va zarokana pêş de were demên pêş de. Niha dehm nefsê em bêjin emrê xwe sê sal in. Em bêjin hejmar ji destpêkê de û hetanî deqîq ku me va ewa vekirî teqrîben gihîşte şêstî. Bes heta niha em bêjin li cem e em nikarin vê şêstî gişkî îstiqbal bikin. Mesela demê pêş de em karin bi du foca kin. Her focekî 20 zarok em li nû va halatana pir e em bêjin zehmet in û ku axisaîn tune ne mesela di vê merkezê de em nikarin pêş de werin. Niha haliyan ê derfetên nêv destê me de em bêjin eşxas ne hene di silkî nefsî de em bêjin dixwînin e meselen îxtîsasat ne hene ilm îctîmaî cem heye irşad nefsê cem heye va îxtîsasatana me ji wana re meselen tedrîbek me çêkir kî bi me re alîkar e heyet siha bi me re alîkar e Ustaz Celal Salih va îxtisaî nefsî ye muxtas e em bêjin ji wana re tedrîbek çêkir sê riyan û mesela ewna jî rehet rehet li ser xwe dişixulin ku karibin xizmet bikin. Niha damê zarên gî nêbinî hevdiyê hesebê teşxîsî û em bêjin wî zarokî her endamekê em bêjin karekî xwe heye. Meselen yek em bêjin. Murşid nefsî ye em bêjin we zarokê îstiqbal dike teşxîs dike vê halê wî hesebî halê wî zarokî em bêjin radibê meselen saeta jî re eyar dike. Zarine hene sê rojan kanin dewam bikin. Zarine hene meselen du roj bi wan gerek in. Zarine hene ekter min şexs kanin îxtîsas kanin herin em bêjin li ba wana tedrîb bibin. Em bêjin em bêjin zarê xwe hemîz bikin bi me re alîkar bin ne eno tenê ku li ba me datînin û qediya. Na wan jî hûn jî me re alîkar bin. Mesela tiştine hene bi zarok gerek in li mal. Zarok ne hene em bêjin em bêjin halê xwe em bêjin îftiradî ye. Tewahud em bêjin teyf îftiradî ye. Vaya yanî pir şixul em bêjin zêde pê yanî ne gerek e. Yanî li cem me û li cem dayikê li mal jî vê rê alîkar be belkî kanibe gavekê pêş de bîne.